Van rojan grûpeke PKK çekên xwe datîne û Serokkomarê Tirkiyê jî wê li gel şandeke Dem Partî bicive. Şandeke Dem Partî wê were Başûrê Kurdistanê, KNK jî wê li Silêmanî konferanseke rojnamevanî saz bike. Binêrin bûyer çawa hev digirin. Pêvajoya çareseriyê jî wê ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî baş be. Edîtorê Rûdawê Ferdî Sak raportek li ser vê babetê amade kiriye lê temaşe bikin. Ji bo pêvajoya çareseriya pirsa Kurd çavê Enqerê li Qendîlê ye. Biryare pkk 10 heta 12 vê mehê yekem gava xwe ya krîtîk ya çekdanînê li Herêma Kurdistanê biavêje. Roj baş heval. Ev pêngav li gel ku ji bo aştiyê weke derfeteke dîrokî tê dîtin, lê di heman demê de pirsên girîng jî bi xwe re tîne. Gelo piştî wê di hikûmet çi gavan biavêje? Ji bo ku bizanibin alî li benda çi ne? Rûdaw, bi taybetî li gel du navên girîng yên pêvajoyê, Serokwekîlê Grûba dem Partiyê Sezai Temellî û Parlamenterê AK Partiyê Galîp Ensarîoğlu axivî. Dem Partî weke aliyekê serekê pirsa Kurd, balê dikişîne ser pêwîstiya pêngavên dualî û bi zimanekî zelal dibêje, divê êdî dewlet jî gavan biavêje û berî her tiştî garantiyeke yasayî bide wan PKK'yên ku çekên xwe deynin. Önemli bir tartışma vardı Türkiye'de hatırlayacaksınız. Nîqaşeke giring li Tirkiyeyê hebû. Kevoka aştiyê bi baskekê nafire. Baskekî wê gavên pir xurt davêje, dîrokê diguherîne, lê divê baskê din jî bilive. Niha li hemberî van hemû gavan êdî divê di siyaseta Tirkiyeyê de, di hikûmetê de tevgerek çêbibe. Em wek dem Partî bi taybetî li benda çend pêngavan in û weke pêwîstiyeke siyaseta demokratîk divê ev gav bên avêtin. Yek ji wan avakirina Vê komîsyonê ye. Binêrin. Dibêjin bila çek bên danîn. Baş e, bila deynin lê dê çi li kesê ku çekê datîne bê? Siyaset dê bersiva vê pirsê bide. Komîsyon, parlamento û hikûmet û dewlet dê pêwîstiyên vê bersivê pêk bînin. Li hember van daxwazan AK Partî weke aliyê desthilatdar û endezyarê pêvajoyê, Amaje bi wê yekê dide ku piştî çekdanînê dê pêvajo bi gavên dualî pêş ve biçe. Her wiha dibêje eger bi temamî çek hatin danîn dê li Tirkiyê rêyên yasayî ji bo endamên PKK'ê bên vekirin. Önümüzdeki hafta belli sayıda ve belli oranda olacak. Hefteya li pêş dê hejmarek û rêjeyeke diyar a çekan bên danîn. Ev dê weke pêngaveke şênber a vê îradeyê, tedbîreke zêdekirina baweriyê be. Piştî wê çawa dimeşe? Weke mînak, ji bo pêvajo bê fêmkirin, dibêjim girtiyên nexweş dê bên berdan. Piştre rêxistin pêngaveke din davêje. Belkî karmendên dewletê yên di destê wan de hene. Tiştên cuda hene. Belkî rêxistin wan berde. Di pêngavên paş de, li dora Îlon-Cotmehê, Pakêteke me ya reforma darazê heye. Piştre jî helbet zarokên dayikên Amedê hene, belkî ew bên berdan. Piştî PKK bi temamî çek danîn, ji bo entegrasyona wan a nav jiyana civakî û siyasî, çi sererastkirinên yasayî, gavên yasayî yên pêwîst hebin dê ew bên avêtin. Ev pêvajo dê pir bi lez bi pêş ve biçe. Eger ti nerêniyek çênebe, em wiha difikirin dê heta dawiya îsal biqede. Bu senenin sonuna kadar tam tamamlanmış olacak diye düşünüyoruz. AK Partî û dem Partî li ser girîngî û berdewamkirina pêvajoyê hevnêrînin. Lê li ser awayê birêveçûna wê xwedî nêrînên cuda ne. Niha çav li pêngavên pratîkî ne ku dê di rojên pêş de bên avêtin. Di vê çarçoveyê de Hevdîtina di navbera Şanda Îmraliyê ya dem Partiyê û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ku biryar e vê hefteyê pêk bê, ji bo îradeya siyasî ya her du aliyan û pêşeroja pêvajoyê weke ceribandineke girîng tê dîtin. Ferdî Sak, Rûdaw.